Silav û rêz xwişk û birayên hêja û zêde ezîz ev rûke yazdeyî heyva 11 li nêzîk mala me li bajarê Berlînê li ber goleka avê û li nav baxçeyekî gelekî xweş min diviya ku ez peyamekî arasteyî xelkê xwe bikem ji bo wan kesa evên ku hindek cara rexne li min tête girtin û dibêjin ka kîvî tu boçî piştevan rêkxistina newey nûê dikey an jî tu piştevaniya şexsê berêz Şaswar Ebdulwahid dikey. Min divêtin ez bêjme wan hevala û ez wana dilniya kem ku Xwedê li ser gotina min şahid e. Ne ji dîr û ne ji nêzîk wek rêkxistin ez bi newey nûê ve yê girêdayî nînim û ez bi hîç şêwazekî jî bi wek rêkxistin bi şexsê berêz Şaswar Ebdulwahidî jî ve girêdayî nînim. Belê eger em bên û temaşa bikeyne vî kar û vê kar û xizmeta newey nûê û şexsê Şaswar Ebdulwahid hem li Herêma Kurdistanê û hem jî li Iraqê dike ve karê opozisyonê ye, bi rastî jî karên gelekî ciwan, karên gelekî rêkûpêk, karên gelekî welatparêzî û kurdayetî diketin. A ji ber vê çendê jî min viyaye ku ez wekî piştevanek an jî palpiştekê berêz Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê tê bikem û ev jî karê wan çalakvana ye, evên evên welatparêz karê wan kesa ye, evên rexnegir karê wan kesa ye, evên her kesekî bibînin piştevaniya xelkê xwe bikin, welatê xwe bikin, miletê xwe bikin û ew jî bibine piştevan bo wî kesî ma bo çî ne. Werin min divêtin gotinekê bo hewe bêjim ku gelek kes yê teyn dibêjin ku cudatî nîne nabeyna Şaswarî û Mesrûrî de an Şaswarî û Bavil Talebanî de an jî Newey Nûê û Partî an Newey Nûê û Yekêtî de ev gotine guneheka geleka mezin e. Min divêtin ez bêjime vî xelkî ku Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê parêt Gumirkêt İbrahim Xelîl û Sêmalka û Serzêrî û Hacî Umran û Başmaq û Xanzadxanê û Perwîzxanê nedizîne û birîne birayê min. Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê parên nefta Kurdistanê nefirûtiye û dizîne û bixwe birîne. Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê mûçe û paşkewtê mamosta û fermanberan nediziye û birîne. Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê şerê birakujî nekiriye û xwîna Kurda bi dest dive bîtin. Ev gotinên ku têne kirin li dijî Şaswar Ebdulwahid û li dijî Newey Nûê bi tenê ji asayîş û parastinê derdikevin ji bo ku hindê te bêumêd bikin. Ji bo hindê ku em bêywire bîn û em li dijî vê opozisyona welatparêz û kurdperwerane bibîn. Wekî dî jî gelek cara dê Şaswar Ebdulwahid an Newey Nûê ê te tuhmetbar kirin bi ku kesek ji nav rêkxistina xwe derketiye an jî hindek jê cuda bûyne an jî hindek ji nav wana hizrûbîr êk nebûyne ev e ne kêşa min û te ye. Wek hawlatî ev e ne kêşa me ye ku kî ji nav rêkxistina Newey Nûê derket an jî Newey Nûê kî ji nav rêkxistina xwe derêxist. Ev e ne kêşeka millî ye, ne kêşeka niştîmanî ye, ne kêşeka Kurdistanê ve girêdaye û ne xiyanet e li milletî. Lê ev e kêşeyeke di navbeyna şexsekî û kes Newey Nûê de şexsekî û Şaswar Ebdulwahidî de ew ne kêşa min û te ye. Belê eva tête kirin û eva tête gotin ji layê desthilatê ve li dijî Newey Nûê û li dijî şexsê Şaswar Ebdulwahid divêt em hemî pêk ve dij bîn ser vê çendê û vê gotinê hemiyê em rawestiyên û bizanîn kî dostê me ye û kî dijminê me ye. Kirin ji layê Şaswar Ebdulwahidî ve û eva tête kirin ji layê opozisyona Newey Nûê ve karên welatparêzî ne, karên kurdayetî ne, karên kurdperweratî ne, lewma jî ez dibînim wek opozisyoneka rast û dirist û min divêtin ez bi raşkawane jî bo heweyên hêja bêjim ku nek wekî koylek an jî wekî kesekî yê mustefîz ji Newey Nûê an jî ji şexsê Şaswar Ebdulwahid nexêr Xwedê nabeyna min û hewe de şahid e. Belê divê hûn baş bizanin ku er wextekî Şaswar Ebdulwahid xiyanet li miletê Kurd kir an jî Şaswar Ebdulwahid nêzîkî hikmeta mala Barzan û mala Talebanî bû, meztirîn rexnegirê li dijî şexsê Şaswar Ebdulwahid ev kî vî doskiye dê bît û meztirîn rexnegirê yê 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 opozisyona Newey Nûê an rêkxistina Newey Nûê dê ez bim ne kesekê dî. Lewma jî hindî ev ê tenê bi vî şêwazey welatparêziyê bikin, kurdayetiyê bikin, Kurdistanê bi vî şêwazey piştevanî bikin û me bi rê ve bibin û piştevanê me bin û li dijî vê hikmetê rawistin û li dijî van dizî û gendeliya rawistin divêtin em hemî pêk ve jî piştevan bîn, divêtin em hemî pêk ve jî xwe lê bikeyne xwedan û bîte roja. Roja helbijartina jî em biçîn dengê xwe bideynê. Ku ne bibîne koyle ji bo hîç partiyekê an hizbekê, belê ew partî û rêkxistinên li dijî vê desalatê kar û xizmetê dikin, divêt em jî piştevan bîn. Aha ji ber vê çendê ez piştevanê şexsê Şaswar Ebdulwahidê berêz im û rêkxistina Newey Nûê me. Silav û rêzêt min bo heweyên hêja hemiya. Hêvî û umêdêt min ji hewe ku em bêy umêd nebîn, em bi gotinên parastin û asa û û û û çeqel û çeteyên mala Barzan û Talebanî neeyne xapandin û em pêkve kar û xizmetê bikeyn ji bo hindê ku em welatê xwe xweştir bikeyn, em welatê xwe ji destê van diz û zalima derbêxîn û em li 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 jêr alayê Kurdistanê û li Kurdistaneka azad ava kar û xizmet û xebatê bikeyn bo pêşve û bo Kurdistaneka ya azad û bo piştgîrîkirina opozisyonê divêtin em hemî piştevan bîn. Hîvî û umêdêt min dîsa jî ji heweyên hêja ew in ku hîn kenalê min yê Youtubey subscribe biken, îştîrak biken, like biken da ku ez pitir bişêm xizmeta heweyên hêja û rêzgiran bikem. Ez û hîn bimînîne di bin sîbera Xwedayê mezin û dilovan ve.